Bînerên bernameyê Pêşengê Şoreşê dema we tevayî baş be. Bi xelekeke nû ji bernameyê Pêşengê Şoreşê li bajarê Amûdê em pêşberî we ne. Xeleka me yê vê carê li Akademiya Zibêr Şêxî ya Kick Boxing ango ya Karatê em pêşberî we ne. Em ê bi hev re derbasî vê akademiyê bibin. Gelek ciwan di vê akademiyê de cihê xwe girtine. Her wiha vê sporê dileyîtin. Em ê bi hev re nas bikin, bi çawî xwe perwerde dikin. Her wiha bi çi awayî vê listokê dileyîzin. Bi me re bin, kêlî bi kêlî em bi hev re nas bikin. Dem baş hêvîdarim tu baş bî. Dem baş ser çavam xêr hatin. Gelek spas dikim. Em te nas bikin. Navê min Yilmaz ji bajarê Amûdê. Serçava Yilmaz, navê te gelek xweş e. Wateyê navê te çi ye? Bala min kişand rastî. Navê min tê mana wek gul. Gul. Tirkî. Gelek baş e. Yilmaz, wek tê zanîn tu jî yek ji lîstikvanên kickboxing e. Ez şaş dibêjim yan rast e? Rast. Rast. Belê. Yilmaz te kengî ve dest bi vê lîstokê kiriye? Her wiha çi herî zêde yanî bala te kişand da ku tu lîstokek vê awayî hilbijêrî? Wek tê zanîn ev lîstokek piranî yanî şêwaza lîstok vê lîstokê pir bi tund e yanî hişk e, enif tê de heye. Te jê tirsiya yan na? Dema te dest pê kir bi çi awayî bû? Tu dikarî ji me re behsê bikî? Ev teqrîben salek min dest pê kirî. Yanî dema ku min dest vê riya da kir min tirs û her tişt rahişti yanî. Riya da gelkî enûf e yanî her tiştê deyî tu pê dilîze. Dema min dest pê kir yanî ez hatim cim kaptên Zibêr Şêxê min jêr got min got dixwast ez dixwazim ez vê lîskê bilîzim yanî daxwaziya min ez vê lîskê bilîzim. Ez însankî yanî min dixwest wilo ez biteebim, ez teebê bibînim wilo çawa ji te re bêjim yanî. Yanî tu mînak dibêjin lîstokeke pir hişk e, her cûreyên werzîşê dema ku mirov dileyzê enerjiya xwe yanî enerjiya xwe zêde stresa xwe davêje yanî. Te jî lîstokek vê awayî hilbijart, te hez kir tu tê de biwestî, biteebî. Vê rengî yanî. Erê rast, min dixwest wilo ez teebê bibînim. Teeb, teeb, ez dixwazim teebê bibînim. Yanî ek terşî ez dixwazim teebê bibînim. Gava ez hatim vir min ji kaptên got, min got ez dixwazim tu resê li min bikî tu min biteebînî. Çima, çima tu ji teebê hez dikî? Ez gelekî ji teebê hez dikim. Însanê ne teebê jî nagihê tiştê dixwaze. Dibê tu biteebî heya tu bigihê ez vî tiştî. Belê. Na emrê te çiqas e? Te got bû salek te dest pê kirî. Te berî berî vê bi salekê te ti cûreyên werzişê te dileyst yan tu dîrek hat vê lîstokê te dest pê kir yekser? Dema min lîst ya emrê min 28 salî. Temen dirêj bî. Sax be. Ez esker bûm. Ez esker bûm yanî wek tu bê valatî ji min re tune bû ez bêm bilîzim û ez harim bilîzim harim. Dema min xelas kir ez daketim û min lîska xwe ez dikim heya roja îro ez nîzamê dilîzim. Gelekî baş e. Salek te dest pê kiriye, di salekê de dema ku mirov dest bi tiştekî bike gelek guhertin û texwîret pê re çêdibe. Yanî hem di laşê mirov de hem derûniya mirov de. Heyanî niha ev bû salek yanî salek qediyaye. Çi guhertin te re çêbû? Berî ku tu dest bi vê lîstokê bikî tu bi çi awayî bû û niha tu bi çi awayî ye? Berî ez dest bi vê lîstokê bikim yanî wek tu bê însankî wextî giş vala vala derbas. Min nedixwest wextên vala vala derbas bi yanî ne riyadakê ji lîzim. Min hat min got bila wextên vala vala yanî be fêda pir baş e ji me ro riyanî. Riyada yanî tu çi riyada bi ne ev tenê bi. Çi riyada fêde li însan in baş e. Ji bo siheta mirov gelek baş e, ji bo tenduristiya mirov. Yilmaz me got yanî destpêkê de lîstokekî gelekî bi tund e yanî hişk e. Gelo tu caran te derbe xarî yan gelo tu caran dema te nû dest pê kiriye te tirsek xar yanî ji vê lîstokê? Te got yanî dema min dest pê kir min hemû tirs avêt. Lê dîsa jî di vê lîstokê de mînak dema tu nû dest pê dikê tiştên nû hene yanî mînak hin tiştên destpêkê hene mirov jê ditirse. Piştî fêr dibe wê tirsa xwe derbas dike. Gelo tu rastî tiştên vê rengî hat yan na? Berê rast e, ez rastî her tiştî hatim. Yanî dema ku ew sparîng heye wek tê bê tu hevalê xwe gava hûn ji xwe bilîzin ji bo fêrbûnê. Min jêr digot mix min digot yanî derba gol min diket kêfa min dihat. Min digot mix derba ez bixwim sibe diz be ez herim cîna yanî derbê ez bixwim ji min re ne zehmet ez karim bistînim. Gelekî baş e. Herî zêde kî piştgiriya te kir, bi te re alîkar bû di vê lîstokê de heyanî heya tu niha gihiştiye vê astê? Keskî alî min nekir tenê Kaptên Zibêr Şêxê alî min kir yana keskî ji mir digot digot nelîz digot çima tu wextê xwe wilo vala vala di van tiştan derbas dikî. Yanî ji min hat gotin min israr kir û ez ji wan bêjim û ez de ji vî tiştî naqerim zê heya serî her. Keda wî sax be rastî. Yanî gelek kes ji te re gotin tu demê xwe vala didî vê sporê, vê rengî. Niha tu ji wan kesan re çi dibêjî piştî ku te salekê dest vê lîstokê kir, her wiha gelek guhertin yanî di laşê te de, derûniya te de, fîzîka te de çêbû. Tu ji bo wan kesan çi dibêjî? Çima civak nêrînekî vê awayî nêz dibe ku dibêje ev lîstokeke vala ye, çima gelo? Ew vala vala ne yanî tu karê wan tune yî. Gava min lîst digot tu nelîst. Digot wir yanî wir ev karê vala yî tê çi bilîst tu nagiyê tu nagiyê wê asta û hilmê te dixwazi. Min ji wan re got yanî min israr dikir min digot zê bigiyê min û zê bigiyê min jî. Tiştê ez bixwazim zê bigiyê min jî. Îrada însan e got ne însan bi nagiyê wî tiştî. Ez jî hêvî dikim, em hemî wisa hêvî dikin. Dema ku îradeyê mirov çiqas xurt be ewqas zû bigihêje armancê xwe. Te got te dixwast bi riya vê lîstikê tu bigihînê armancê xwe. Te çi ne Yilmaz? Tu wek ciwanekî ji bajarê Amûdê tu vê lîstikê de dixwazî çi pêk bînî? Tu siberoja xwe bi çi awayî xeyal dikî? Ez ji bo vê lîstokê yanî ez dixwazim ez bi tola kişî bişarikînim û ez bistînim û ew kesê ji mir digot tu nagihî û tu zehmet e tu bigihî ez ji wan bên vaz giyamê ev in û va min stend tiştê ez dixwazim. Belê em jî di wê hêviyê wê baweriyê de ne ku tu bigihêjî armancê xwe, xeyalên xwe hemî pêk bînî. Gelo di bajarê Amûdê de ev lîstok di nav ciwanan de gelek tên meraqkirin yan na? Li bajarê Amûdê kêm e, gelekî kêm e ev tişta ye yanî. Çima kêm e ewqasî? Nizanim ez yanî dengê xwe ez bi wan xorta dikim yanî rûniştin ti tiştî nadim meriv. Rabin bila ji xwe re bilîzin. Ez vî tiştî. Wek tê zanîn yanî gelek ciwan hene pey tiştên vala ketine, pey madeyên hişbir, pey telefonê 24 saetên xwe ser telefonê yanî derbas dikin. Ne spor dikin, ne dixwînin, ne kar dikin. Yilmaz tu tenê tê spor dikî yan tu kêlekê dixwînê gelo? Ez naxwînim ez dişixulim jî. Tu çi karî dikî? Ez karê necarê batonim jî. Gelekî baş e ew kar jî gelekî zehmet e. Quwet be ji te re. Sağ ol spas. Tu ji bo wan xort û wan ciwanên ku dema xwe vala derbas dikin, tu ji bo wan çi dibêjî, tu çi şîreta li wan dikî yanî? Şîreta min li wan e ez bi hêvî im yanî çi ke çi xort bijî û jin jî bijî û dest pê bikin riyada gelkî xweş e. Riyadak yanî ne ew tu bê Û tabi tab tê di heyî yanî bes riya da xweş rabin ji wê xewê rabin ji xwe re bilîzin. Danê ser ziman rastî ez gelekî matmayî mam. Cara yekemîn ez rastî ciwanek wek te têm ku dibêje ez ji westandinê hez dikim. Ez dixwazim rastî zor û zehmetiyan werim da ku bigihêjim armanca xwe. Rastî yanî her bijî ji te re ez keda te pîroz dikim. Tu dawiyê de dixwazî tiştekî bêjî peyamê te banga te yê dawiyê çi ye ji bo hemû kesan? Ez van hemû kesa dikim yanî bela yanî rabin tişkî zehmetî tune. Min jî ewila şî min digot nagêm vê astê ez ê çawa bilîzim vê ew ne karê min e. Îrada me rûy. Îrada te hebe tê her karî bi cî bînî. Tê bi ser kevî jî. Xort bela rabin ji xwe re bilîzin baş gelekî baş. Ev tişt. Gelek spas dikim ser sera ser her du Quwet be ji te re. Ser çavan sağ. Dem baş hêvîdarim tu baş bî. Ser çavan xêrê hatin. Gelek spas dikim nav xêrê de bî em te nas bikin. Navê min Şêx Mûse kaptênê min dibe şevê ya Amûdê. Ser çavan. Tu çi lîstokê dileyzê li vê derê? Kêmbuksin. Ser çavan Şêxmûs. Belê Şêxmûs, tu anî ser ziman, tu ciwanekî ji bajarê Amûdê, tu vê lîstokê dileyzî. Gelo te ji kengî ve dest pê kirî, te çi zor û zehmetî di vê lîstokê de yanî dît? Çikî zehmetî tune giş bi rehetî ye û riya dayê. Belê. Û salek min dest pê kirî, 2025. Gelekî baş e. Û lîska min kêmbuksin e. Kê piştgiriya te kir dema te dest bi vê lîstokê kir? Keskî piştgiriya min girê neda xeynî kaptênê me. Gelek baş e keda wî sax be. Şêxmûs te çima vê lîstokê hilbijart? Dema ku te dest vê lîstokê kir. Wek tê zanîn gelek lîstok hene, gelek cûreyên sporê hene, futbol heye, gelek hene xurt futbol dileyîzin. Lîstoka ku te niha hilbijartî lîstokek gelek hişk e, ne vê rengî, tundî tê de heye, yani inûf tê de heye. Te çima lîstokek vê awayî lîstokek hişk hilbijart? Çi bala te kişand, tu bi çi bandor bû da ku te vê lîstokê hilbijart? Ez ketim sala 23 de min ketim telefon min ji xwe narî min dî kêmbûkistinê min dî dibêr şêxê ya Amûdê min pêr şîra kir û emrê min bû 18 salî ket sala 25 min got min bayî kesî pişta min nekir zixênî wî û lîskayî rehetî û liyaqet û riyadayî giş. Belê gelekî baş e. Ev bû çiqas yanî bû salek te dest pê kir ne vê rengî. Berî ku tu dest vê lîstokê bikî laşî te bi çawayî bû rewşa xwe niha bi çawayî wek tê zanîn dema ku mirov dest bi lîstoka yan sporê dike gelek guhertin çêdibe hem milê derûnî hem milê fîzîkî û her wekî din ve. Her wiha yanî gelek guhertin di laşê mirov tenduristiya mirov hîn baştir dibe. Çi guhertin bi te re çêbû jiyana te de çêbû dema te dest bi vê lîstokê kir Şêxmos? Laşê mero dibe riyadî, mero sivik dibe. Te nas kir çawa? Wiha be. Belê. Belê me anî ser ziman destpêkê me got lîstokekî gelekî bi tund e hişk e yanî. Dema te vê lîstokê dît gelo te hesab kir yanî ev lîstok wê rojek ji rojan belkî ez pê pêş im yan tiştek werê serê min yan vê rengî. Me hesabê tişkî nekir, min tirs avêt û ez hatim wayî û tê tirsê bavê û ez ê pişta te bigirim. Gelekî baş e. Û lîskayî baş e, rehetî ye û riyadî ye. Belê. Û em dixwazin em serkevin. Belê. Heta roja dawî jî. Heta roja dawî em dixwazin em serkevin. Gelekî baş e. Şêxmos tu kêlek yanî lîstina vê lîstokê tu ti karî dike yan na yan tu tenê vê lîstokê dileyîzî? Ez vî karî jî dikim û ez karekî din jî dikim berde. Çi karî dikî? Ez mîtora selehînim. Gelekî baş e. Mîtor yanî tu mîtora mîtorên ku xira dibin tu çê dikî yanî. Baş e. Te ji kengî ve dest bi vê karê ku tu mîtoran çê dikî te kiriye yanî? Zû te ye yan nû ye? Ji efêna xwe em sax ji te heta roja îro. Ji 2005 ve te dest pê kiriye. Belê. Heta niha gayê ez dikara dikim. Riyada jî û motora selehî. Emrê te çiqas bi dema te dest bi vê karê kir? Yanî diyar e emrê te pir ne mezin e. 20 salî wisa heye? 20 salî ye. Temen dirêj bî. Te çend salî ve dest vê lîstok vê karê kir belê? Yanî dema te vê karê yanî mîtoran çê dikî çareser dikî pirsgirêka wan çend salî bû te got 2015 yanî tu gelek biçûk bû ne vê rengî. Wala ez gelekî biçûk bûm 2015. Heta roja îro ez dest pê dikim selehînim, tebiqînim, difiroşim. Gelekî baş. Keda te Wa bibe ev karê me yê. Belê. Tu ji bo wan ciwanên ku dema xwe vala derbas dikin, ne kar dikin, ne spor dikin, ne dixwînin, tu ji bo wan çi dibêjî? Yanî tu ciwanekî dema xwe vala derbas nakî, tu him kar dikî, Tu mîtoran çêdikî, her wiha tu tê vê derê, tu lîstoka xwe dileyzî. Tu ji bo wan ciwanên ku qet kar nakin, tu ji bo wan çi dibêjî? Hema kêmanî bara riyada bikin. Bên cem kaptênê Zberşêxê ya Amûdê. Kêmbûksin bide wan ji wan çêtetir e yanî. Te nas ke riyada ye û mirov bi sehet dibe. Belê, bêguman. Û baş yanî riyada ye ne ezab tê de û ne çîzek. Ji bi rehetî ye. Belê. Şêxmos Tu rast dibêjî, rastê spor gelek yanî mirov sûd jê werdigire him ji bo jiyanek tendurist, him ji bo ji nexweşiyan dûr kefe û her wekî din. Tu siberoja xwe tu ciwanekî temenê te 20 salî ye ne vê rengî. Tu siberoja xwe bi çawayî xeyal dikî, tu jiyanekî bi çawayî ji bo xwe dixwazî? Tiştî naxwazin, dixwazin ez vê lîskê temam bikim heta roja dawî û em ê bi ser kevin. Û em dixwazin bi tûla ve bişarikînin. Belê. Em dixwazin ev ê nalîzin bên bilîzin. Belê. Cem Sibêrşêxê ya Amûdê. Belê. Belê gelek spas dikim. Serkeftinê ji te re dixwazim. Quwet be ji te re û bi hêvî be ku di vê lîstokê heyat dawiyê bi serkeftî bi dawî bikî. Saeta te xweş. Ser çavan bi xêrî hatin. Ser çavan. Dem baş tu çawa nî? Baş im tu çawa ye? Gelek spas dikim ez baş im tu baş bî? Em te nas bikin? Navê min Şana ye, emrê min 13 ye û gelekî kêfa min ji vê laber tê û navê kaptinê me Zibêd Şêx e. Ser çava Şana, tu çi xweşik î û tu çi delal î û tu çi xweşik diaxivî. Navê wateya navê te çi ye? Kî nav vê navê li te kiriye? Cam û vavê min û. Şane yanî dibêjin xeliye sankî ne wilo? Erê erê. Ah gelekî baş e. Şana tu vê emrê biçûk de vê emrê ciwan de nû ciwan de yanî tu tê vê lîstokê dileyzê rastî lîstokek ne hêsan e ne wilo? Bi taybet yanî nav civaka me de dibêjin ev lîstok ji bo keçikan xeter e ne wilo? Ji te re tu carî wilo gotine yan na? Ji te re gotine ev lîstok pir zehmet e? Na. Qet? Qet. Ew bêj. Dema dikin ew dixwazim ez gelkî wilo xurt bibim. Ji bo vê tu hatiye vê lîstokê bileyzê. Ji bo tu zû mezin bibî. Ne wilo? Gelek baş e. Şana malbeta te piştgiriya te kir, dema te kir ne wilo? Kes di malbeta te de jî vê lîstokê dileyze yan na yan tenê tu hatî? Ez tenê û ew jî dixwestin ji ber ku ez tenê bim ez ê pê bilîzim ew jî dixwestin ez wilo serkevim. Ji bo tu bi serkevî, ji bo tu jiyanekê yan siheta te baş bê tendurist tu jiyan bikî ji te re gotin were vê lîstokê bileyze. Gelo yanî tenê yanî malbata te ji ber ji te re gotiye biçe vê lîstokê bileyze tu hatî yan tu bi xwe ji vê lîstokê hez dikî? Ez ji vê lîstokê hez dikir êca malbata min jî Gotin her, her ji bo tu ji xwe xurt bibe, tu ser keve. Belê, gelekî baş e. Tu dixwînî yan na, yan tenê tu tê vê derê tu dileyzî yanî? Ez dixwînim jî û ez dileyzim jî. Gelekî baş e. Tu xwendina xwe de serkeftî qasî tu ji vê lîstikê hez dikî yan tu ji xwendina xwe hez dikî qasî ji vê lîstikê tu hez dikî? Ez ji xwendina xwe hez dikim û ez ji vê jî hez dikim. Gelekî Her du baş e. wek hev du. Çiqasî xwendin pirtir yan ev lîstok pirtir? Bi rastî ev lîstok. Tu ji vê lîstokê ji xwendina xwe zêdetir hez dikî. Erê. Çima ewqasî yanî? Ka ji min bêje çima ewqasî? Yanî tu siberoja xwe, misteqbela xwe di vê lîstokê de dibînî yan di xwendinê de dibînî Şana? Ez di xwendinê jî dibînim û ez di vê jî dibînim. Herî zêde kija? Xwendinê. Tu dixwazî siberoja xwe de di xwendinê de çi derkevî, çi bixwînî, bibî çi? Bibim dextor a derana. O çi baş e. Di rojekê ger em pîr bûn, diranê me xirab bûn em ê bên gel te. Tê me istiqbal bikî yan na? Erê. Sax bî, spas. Serkeftinê ji te re dixwazim. Şana ka ji me re behsa vê lîstokê bike. Te bi çi awayî dest pê kir? Te çi zor û zehmetî siûbet dît? Gelo dema tu hatî tu tirsiya yan na? Wilo dema mirov derbasî yanî cihên wilo dibin, dema wilo hereketa dikin mirov hinca re ditirse. Yanî ez ditirsim. Tu jî tirsiya yan na? La ez netirsiya ji ber ku kêfa min gelkî ez ji vê lîstokê tê lîstokê. Tu ti cara tu rastî derbeyên wilo bi êş hat? Na. Qet? Qet. Gelekî baş e. Bo ji kengî ve te dest pê kiriye yanî bo çend me, bo çend sal? Ev mehek çêbûye. Ha nû ye yanî nû te hatiye. Gelo di vê mehê de çi guhertin te çêbû yanî laşê te berê çawa bû niha bi çi awayî ye? Tu dixwaze hîna berdewam bikî? Laşê min ana hebkî baş bûyî ji berê çêtir bûyî û dixwazim hîna jî bilîzim. Belê gelekî baş e. Şana tu dixwaze vê lîstikê de tu bibê lîstikvanekî bi çi awayî yanî xeyalê te çi ye? Tu dixwazî keçikekî bi çi awayî derkeve rastî? Yanî ev lîstok ez bawer im gelek keçik naleyzin. Keçik diçin lîstokên dîtir ji xwe dileyzin yanî lîstoka ku te hilbijartiye lîstokek gelek baş e û gelekî wilo yanî çawa qîmeta wê heye ji ber zehmet e her kes nikare yanî ez te pîroz dikim ku tu bi hêz î te karî bihatiba vê lîstokê te bilîstiba ê ji bo vê yekê tu dixwazî bê lîstokvanek bi çawa yî her wiha tu dixwazî heye kijan astê bi ser kefî bi pêş kefî. Ez dixwazim serkevim û wilo ez dixwazim ez xurt bim. Yan tu dixwazî keçikekî wilo bi hêz derkevî ji bo tu xwe biparêzî. Rastî ev lîstok jî hem parastina mirov yanî mesela dema tu rastî xeteriyê werê yan filan tu dikarî xwe biparêzî vê rengî. Erê. Gelekî baş e. Herî zêde tu vê lîstokê de çi bandor bû? Yanî niha tişta ku tu xeyal dikî tu pê bandor dibî tesîr dibî yanî çi ye? Tişta tu pê tesîr dibê di vê lîstokê de. Gelo tu laibînên keç Yên cîhanî yanî yên dewleta dileyzin. Tu wan dişopînê yan na? Berê, ez wan şopînim. Kî herî zêde kî bala te dikişînê? Qîza me dikame ji ber ku ew li Elmanyayê ew gelekî xurt e. Ez jî dixwazim bibim wek wê. Qîza me ta te jî vê lîstokê dileyze yanî? Gelekî baş e. Ew jî ji kengî ve dest pê kiriye? Berî du sal e. Ew hîzama reş jî stendiye. Wa, gelek baş e. Tu jî dixwazî wek wê pêşkefî, wilo? Erê. Gelekî baş e. Her bijî ji te re. Te got tu dixwazî bê doktorê diran e, hûn tu vê lîstika xwe jî bi serkeftî dawî bikê û tu wilo bi hêz derkefê, tu mudafaa nefsa xwe bikî, ne wilo? Erê. Tu ji wan keçikên ku wexta xwe vala vala derbas dikin, ne spor dikin, wilo her tim malê dane, ranabin ji erdê, tu ji bo wan çi dibêjî? Ez dibêjim bera ew jî bên ji xwe re bielimin, xurt bibin, çêtirê ku di malê de bibînin, bera ew jî bên vê dekê û xwe xurt bikin, serkeftinê ji wan dixwazim. Serkeftinê ji te re jî dixwazim. Kêfxweş bûm naskirina te. Tu dawiyê de dixwazî tiştekî dîtir bêjî? Saeta xwe xweş bû, saeta kaptên Zibêr Şêxo xweş be. Saeta te jî xweş, gelek spas tu her hebî. Saet xweş. Dem baş tu çawa nî? Ser çawa bim. Gelek spas dikim te re hebî em te nas bikin? Navê min Hemûdî ye, ji bajarê Amûdê me ez lawê kîboksê me. Gelekî baş e Hemûdê, ser sere û ser her du çavan naskirina te kêfxweş bû. Hemûdê te ji kengî ve dest bi vê lîstokê kiriye, tu ji kengî ve dileyzî? Ev du meh. Du meh? E. Çima te dest bi vê lîstokê kir? Yanî ev bû nebû demek dirêj yanî bû du heyv, du meh tu dileyzê. Kî piştgiriya te kir? Tu bi çi bandor bû, tu bi çi tesîr bû, tu hatî vê lîstokê te leyst? Min dît ser telefonê, min dît labek xweş e, ez hatim. Bi ecîban ez hatim. Gelekî baş e. Tu netirsiye ji vê labê dema tu nû hatî? Na. Qet? Natirsim yekcar. Te ser telefonê dît û ser telefonê tu pê bandor bû, te xwest werê vê labê bileyzî. Gelekî baş e. Gelo dema tu hat vê labê te leyst, tu rastî ti zehmetiya, ti siûbata tu hatî yan na? Na hîn ez neçûm bi tûriya wan yanî. Ha. Ez hatim ji bo yanî riyada cismê însan re baş e. Erê. Ji bo ez ez dixwazim bigihînim bi dawî bikim. Bi dawî bikî. E. Tu ji bilî yanî lîstoka vê lîstokê ti tiştê dîtir yanî dileyzî yan kar dikî yan na? Ez kar dikim. Çi karî dikî? Karê me yê mîtorayî. Tu mîtora çê dikî? Hevalê te yê dîtor jî wisa bû kar dike. Gelekî baş. Tu kengî ve ji wê karê dikî? Ev sê sal. Sê sal wê karê dikî. Niha nêrîna te ew kar zehmet e yan ev lîstok zehmet e? Na kar zehmet e. Lîstok sehl e. Sehl e, gelek sehl e. Tu rojê çend saeta kar dikî, rojê çend saeta tu tê vê derê dileyîsî? Ez vê de têm saetkê dilîzim û li dikanê dişixulim. Tu rojane tê vê derê dileyîsî yan heftê carek, du car, çawa? Na, her roj. Her roj tu tê? Ha? Ileh înê. A, înê etle ye. A. Û tu dikanê jî çend saeta te got tu dileyîsî? Dikanê? Kar dikî yanî biborîne tu çend saeta kar dikî dikanê? Çar saet. Çar saeta kar dikî gelekî baş e. Tu mîtora çê dikî? Tu tu wê wê karê de tu zehmetiya dikişînî yan na? Zehmet li ser me. Ew kar zehmet e bi te. Ez dixwazim bi her roz vî ke riyada bikim. Riyada ji min xweştir e. Gelekî. Tu dixwazî di vê riyadeyê de bigihêjî kijan astê, kijan mistewê? Herî dawî. Heya bigihê bibim kaptên. Tu bibî kaptên. Tu hez dikî bibî kaptên yanî di vê riyadiyê de. Yanî tu jî wek kaptênê xwe Zebîr Şêxê. Tu xwendekara bînê, tu ji xwe re wan perwerde bikê, tu çawa tu fêr bû di biçûkaniya xwe de tu tiştê ku tu fêr bûye tu bidî wan jî vê rengê. Heya niha ka ji me re bêje tu fêrî çi bû di vê lîstikê de? Yanî kijan hereketa, kijan riyada? Hereketê kîboksê û mulakemê. Ez hatim van laba bilîzim. Ê tu fêr bû, tu çiqasî fêr bûye heya niha? Nîvê wê. Nîvê wê. Len û kaptên gelekî didime. Gelekî baş e. Gelek baş e. Niha dibêjin ev lîstok dest û ling herî zêde tê bikaranîn. Piştî te vê lîstokê lîst ez bawer im destê te gelek bihêz bû ne wilo? Niha tu bi rûvekê te tê bikujî yan na? Gelekî baş e. Her bijî ji te re, quwet be ji te re. Hemûdê tu ciwanekî ji bajarê Amûdê ye. Ciwanên bajarê Amûdê ew jî spor dikin yan na yan piranî spor nakin ji xwe re malê rûniştine. Wilo hene yan na? A hene. Hene li malê nalî ne di tên riyad û ne li dişixulin. Li malên ser telefonê ne. Tenê ji xwe re ser telefonê ne. A. Herî zêde yên kar dikin hene yan yên herî zêde di malê de ji xwe rûniştine? Çawa? Yê zêde dişixulin hene. Yanî kêm ciwan di malê de ji xwe rûniştine. A. Tu ji bo wan ciwanên ku ji xwe re malê rûniştine ne karek dikin, ne spor dikin, ne tiştek dikin, tu ji bo wan çi dibêjî Hemûdê? Ez hêvî dikim werin ew jî riyada bilîzin baz bêrşêxê. Riyada ji cismê mirov re baş. Erê gelekî baş. Niha laşê te bi çawa bû piştî ku ev bû du meh e yani tu vê lîstokê dileyîzî. Tu baş bû, tu guhertin laşê te de çêbû yanî mesela siheta mirov baştir dibe, tendurist jiyan dike, bi sihetekî baş jiyan dike. A, ez wezna min daketiye. Belê. Cismê min ez dirêj bûme. Belê. Di rêya Zibêrşêxê re. Tu çend sal î niha? Niha ez temenê min 14 î. Oh, tu biçûk î jî. A. Ama wilo li te xuya nakê. Temenê te wilo 16 17 xuya dikî rastî. Temendirêj bê. Înşala tu hemû hêviyên xwe û xeyalên xwe hemî pêk bînê. Niha kî piştgiriya te kir? Piştî te hat vê lîstokê te lîst, kî dama te kir? Dema te biryar stand yanî te qerar stand ku tu vê lîstokê werê vê sporê bikê. Yanî kî pişt wê biryara te bû ku biçe, fêr bibe, tu çi dixwazî bike? Gişa ji mir digot yanî bê fêde ye, ez ji ber xwe ve hatim ba Kaptên Zibêr Şêxê, wî wî aliyê me kir heya em fêrî vî labî bûn. Gelekî baş e. Di malbeta te de kes sporê dike yan na yan tenê tu tê yanî vê lîstokê dileyzê? Na ez tenê têm. Tu tenê? A. Hûn çend xwişk û bira ne? Em pênc in. Xwedê we ji hev re bihêlê. Xwedê emrek dirêj bi we dê. Belê Hemûdê. Banga te ji bo tevayî ciwanan ew e ku werin ji xwe re bileyzin, ji xwe re kar bikin, bê kar nemînin. Vê rengî ye. Gelek ciwan hene 24 saet danê ser ziman ji xwe re ser telefonê ne. Ne wilo? Tu jî berê wilo bû yan na berî tu werê vê lîstokê bileyzî? Ez diçûm dibistanê. Tu diçû dibistanê. Tu hîna diçî yan na? Na. Çima? Ez fêrî yê nebûm. Yanî te jê hez nekir? Na. Çima? Zehmet bû bi te. Ji kar û ji vê lîstokê zehmettir bû xwendin. Tu refa çenda te dev ji dibistanê berda? A şeşa. Şeşa te dev jê berda. Te got bes e. Heya vir bes e. Tu niha fêrî yanî tu dikarî binivîsînî û bixwînî? Baş. Baş e yanî. Gelekî baş e. Tu niha dixwazî siberoja xwe di vê lîstokê de bibînî yanî misteqbela xwe yan di karê ku tu mîtora çêdikî yanî tu ku derê de misteqbela xwe dibînî? Ez dixwazim min di vê riyadê de be. Ez bim kaptên. Belê, gelekî baş. Dawiyê de tu dixwazî çi bêjî Hemûdê ji bo tevayî ciwanan re, her wiha daxwazên te çi ne, hêviyên te çi ne, peyamên te çi ne? Ez dixwazim ez hêvî dikim ku giş werin bilîzin baz bêrşêxê len labek pir xweş e. Belê, belê. Gelek spas dikim, kêfxweş bûm, tu her hebî, înşallah tu hemû hêviyên xwe pêk bînê, spasiya te dikim. Spastir. Dem baş tu çawa nî Alan? Dem baş ser çava, em xêrê hatine. Gelek spas dikim Alan. Vê carê em hatine serdana te, em zanin em rojane te dibînin lê vê carê mijara me gelek cuda ye. Tu kar dikî û her wiha tu li vê derê spor dikî. Belê. Em zanin te ji kengî ve dest bi karê xwe kiriye, her wiha karê te bi çi awayî lê vê carê em dixwazin nas bikin te bi çi awayî dest bi vê lîstokê kirî, kî piştgiriya te kir, her wiha niha yanî tu gihîştiye kijan astê di vê lîstokê de Alan? Destpêkê ez bi xêrhatina we dikim û bi xêrê hatine. Navê me Alan Zibêr Şêxê ye. Ez sax be. Ez layê Kaptên Zibêr Şêxê me. Destpêka ez ketim vê lîskê de 2014 bû. Min sefa niha xelas kir, ez ketim vê lîstkê di. Wê çaxê min bi keretê lîst. Min sê sala bi keretê lîst heta 2017. Piştî 2017 min dest bi lîstka kickboksîng kir. Wê çaxê ewel dewre li vê dekê li bajarê me çêbû li Qamişlo, bajarê Rojavayê Kurdistanê çêbû. Min çû perwerde tê dikir. Wê çaxê min şehada a muderib tê disendibû. Ji ber berê xibret min hebû hema min lîska xwe geyrandibû. Wê çaxê min hat lîsk li bajarê Amûdê me sal 2017 bû wê çaxê. Wê çaxê hebkî temenê min jî biçûk bû bes hema ji ber hezkirina min ji vê lîskê re û ji ber malbata min min şercihan ji xwe yan yek ji wan bavê min bû û ji xwe apê min bû ji rehma Xwedê lê be. Xwedê rehma xwe lê ke cihê Ew jî apê min Dîlawer bû yanî wî jî timî piştgirtiya min dikirt û ew hêz dida min dihişt ez têkem vê lîska hanê de. Min 2017 dest bi lîska kîkboksîng kir. Wê çaxê bi tûlak çêbû ser asta menî vê dekê, asta herêma Qamişlo çêbû. Min lîst min ê yekemîn vê dekê danî. Wê çaxê dafeek ji min çêbû ez ê çawa ca lîska xwe berdewam bikim. Ji ber yanî wexta çiyekî têke vê lîskekê de yanî hemû lîsk bi ne hew kîkboksîng bi. Belê. Ya ku heme mecal bin ku hezkirina wî jêr hebe û wexta bibînin malbata wî û derdora wî piştgirtiya wî bikin, helbet wê wê lîskê de wê serkeftî be. Bêguman. Em jî em ketin wê lîskê de, me got 2017 em ê yekemîn vê dekê dianî, piştre ca wek tu bêje lîsk ji min bû esas. Belê. Me him him xwe têd perwerde kir û min xwe têd fêr dikir, em dihatin nadê me dilîst. Ji xwe wê çaxê jî ber di min dixwend jî. Yanî him xwendina xwe jî dikir û him spora xwe jî dikir. Belê gelek baş. Erê yanî ana ez dixwazim ez vê jî bêjim çiyekî meselen dibêje derfet mir tune yê û ez nikarim ya meselen xwendinê jî yanî derfet wekî bixwaze derfet heye kar meselen kar demê xwe ji xwe re binezimîne û ser wî esasî yanî ez nabêjim nû ev lîska kickboxing hemî lîsk bin çi kar bi derfet heye. Piştî 2019 bi tûla ser asta Cumhuriyê çêbû. Me ew jî çû şarikan. Di wê çaxê jî yanî cara yekemî bû ji min re ez ji vê dekê derketim çû ser asta Cumhuriyê min şarikan. Ew jî baş bû yanî him ez ji xwe xibret ji wan girt labê yanî ji hemû dewleta ê muhafezê hatibûn. Wê dekê me lîskê hevdû bêhtir nas kir. Him ez bêhtir lîskê diemiqîm yanî tu bêje ez kûr tê çûm. Ê xas ev lîsk ji min bû her tişt yanî. Bû bû cewê min, bû mala min, ji min bû her tişt. Yanî roja ku ez rojane min vê lîskê nelîstiba ya sebra min nedihat. Bû wek perçeyek jiyana te. Xelas bû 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 wek perçeyek jiyana min û him çawa bû ev lîsk jî ew taqa selbî laşê me de tune bû. Me dihat vê dekê me xwe vala dikir. Yanî timî wilo tu dihisiyan û dema ku tu tu sporê neke timî tu aciz bû. Wek stresa ku heyî tu ew dikir. Temam timî re me dihis tişek ji me kêm heye çi ye ew ro me spor nekiriye. Kewse me dakevim wê rojê sporê bikim. Me spor dikir canê bêhna me derdiket bêhna me fire dibû. Me zanîbû yanî xelas vay me çûye em daketine nadiyê ji ber ev jî bûyî mala me. Em tên vir dilîzin, em bêhna xwe ji xwe em vê dekê derdixin. 2021 jî bi tûla me çêbû, ew jî wê çaxê me li Helebê me lîst. Ji xwe wê çaxê de yanî wek tê bêje em serê ser cumhuriyê em derketin. 2023 wê çaxê bi tûla Ereb çêbû, Silêmaniyê bû, navê em jî di nav wan de bû. Gelek baş. Erê, ê bes wê çaxê Yanî ji ber hebkî pirsgirêk hebûn me derbas nekirin wê dekê me bitûla ne ew ya jî bitûla ereb bû yani ser mistewa ereba giştî bû. Ji xwe çaxê min dixwest yanî ez bêhtir ermacê me û ew ew hilmê me biheqiqe ê bes yanî wek tu bêjî derfet çênebû me zehmetî kişandin aliyê Başûr me derbas nekirin. Gotin çênabe. Ji xwe me dixwest ez wê ya ez bişarikînim jî him ez bixesirim ez bi ser kevim ez ser nekevim jî bes muşareka min lê bes ez beşdar bûbama ya min derdora xwe dîtiba ya min yanî ê alemî hatibana ya ser mistewa ereba bû û ez yekî kurd yanî ji bajarê Amûdê bajarekî biçûçik yekî kurd jî ji vê dekê dekev ser asta ereba ji min re gelekî xweş bû yanî min digot him ez ê navê xwe him navê bajarê xwe him navê gelê xwe Him navê Nadia ku min tê dî Sulqa Salamê navê dexîn ê bibûrîn ew jî nezabitî û ji xwe erê wela mixabin nezabitî ji xwe piştre jî ca me em hatin me ji xwe Nadia halê xwe dîst. Û yanî em xwe hazir jî dikin ji bo bi tolê demê bên înşala em ê bişarikîn weke Nadia Akademiya Zibêr Şêxê em ê bi tolê ev ê ku pêşiya me hene em ê wan bi tola jî bişarikîn û em ê bi ser kevin jî înşala ji wan em xwe hazir dikin ji wan bi tola re. Gelekî baş e. Alan, te behsa gelek mijaran û hûrgiliyan kir ku di biçûkanî de te dest vê lîstokê kirî û heyanî niha. Bi taybet yanî te hem wê demê te dixwend û hem te dileyst, niha tu him kar dikî, tu him tê vê derê dileysî. Rastî yanî rêxistinkirina dem yan rêkûpêkiya dem gele tiştekî gelek girîng e jiyana mirov de da ku mirov bigihêje armancê xwe tiştên ku meraq dike. Niha yanî akademiyekî vê rengî ji zû de hatiye avakirin. Rastî gelek xwendekar di vê akademiyê de xwe perwerde kirine jê derçûne. Yek ji wan xwendekaran tu bû yanî him te bi kêlekê jî bû mamoste yanî te xwendekaran jî perwerde kir. Bi taybet di rêwîtiya te yî vê karê de, vê sporê de, vê lîstokê de herî zêde tişta ku hêşt tu her ku biçê ji vê lîstokê hez bikê. Te got te destpêkê te lîstokek lîst û tu ser ket ev jî ji bo te bû dafeek yanî tu hîna berdewam bikê. Hîna tiştên ku ji te re bûn dafe yan tiştên ku ji te re bûn hêz li paş te yanî ku tu hîn vê lîstokê berdewam bikî çi bûn gelo? Bi rastî yanî tiştê min î sereke û esas yanî ez riya bavê xwe bikim lîm. Belê. Ji ber wî ev rê da pêşiya min. Ji xwe ner yek şaş e. Bêguman. Ner yek şaş e. Spor her tişt e. Yanî hemû spor jiyana însan di her tişt dema ku tu nexweş dikevî tu dirî cem dektorekî ji te dibêje destpêkê di spora xwe bike. Belê. Em jî ketin vê spora hanê de. Min ji te got min a min keretê bû destpêkê de piştre min kir kickboxing. Ez ji te hebkî behsa keretê jî bikim û piştre ew keretê û kickboxing û hemû lîsk giş ew dest û ew nig in. Belê. Yanî giş nefsa hevdû ne bes çi Ke aliyê butolata de ke qewanînê wê ke fayta wê de gişt tê guhertin. Yanî her lîskek ji lîska din îxtîlaf dibe. Belê. Keretê wê çaxê fayt bû, lems bû, tac bû, kickboxing dagirtî yanî tu bêjî tije yê Belê. ew derba a qadiyê tê de heye yanî hebkî Tund e, hişk e. E, hişk e, e. Me dixwest hemû lîska, fikra min ser hemû lîska hebe. Ez ketime ev lîska hanê di jêr dibêjin lîska ferdî, elabê ferdî yê, yanî keretê, kickboxing, mulakemê, taekwondo bi çi lîsk bi giş wan dibêjin lîska ferdî. Ji ber tu ti tenê tu yekî hûn dilîzin. Min dixwest ew ez ser hemû lîska, fikra min ser hemû lîska hebe. Yanî dema gozarim cîkî ya ez lîskekê bibînim ez zanîbim ew şaş dilîze ya rast dilîze. Tiştê herî dafe ji min vê yekê çi bû, dema ez wê çaxê ez biçûk bûm, ez dihatim vê dekê, him min dilîst û him ber dijî min şagirt jî perwerde dikirin. Wê çaxê şagirtên ji min meztir hebûn, ji min biçûktir hebûn, keçik hebûn, yanî destpêkê min hebkî ew fedî dikir, piştî min fediya xwe avêt, piştre min dît yanî ez ez karekî dikim û ez diteebim, Temam ez wî karê xwe nîhanê ez ê bidim hineka din jî. Yanî temam ev lîska ku ez zanim ma çima ez ê ji xwe tenê re bêrim. Na ez ê hemik çi yekî bixwaze bielime, bixwaze fêr bibe ez ê wan jî fêr bikim. Tiştê ku te fêr kiriye, te tecrûbe jê girtiye te xwest bideyê hember xwe. Min dixwest bidim wan jî yanî çima bo ev lîska hanê timî berdewam bi, timî hebe. Yanî ne wele ev lîsk yanî mesela salek du sal tune bi na. Em em didin xêrî xwe jî. Belê. Ji bo lo yanî me dixwest tim tim mero em jî xwe pêş xîn xwe perwerde bikin, bo em xêrî xwe jî perwerde bikin, yanî cê asa ku em giyanê yê jî em xêrî xwe jî mesela çi şagirtê ku tên cem me piçûk bin mezin bin çawa bin em wan jî bigihînin wê asa ku em giyanê yê û ku ji me çêtir bin jî. Belê. Dema ku şagirtê te ji te jêhatîtir bi û ji te çêtir bi wê çaxê erê mero kêfxweş dibe. Em mero diricîkî mesela şagirtêkî mero serkeftî bi wê çaxê kêfa mero jî tê mero dibêje ev şagirtê erê mero mero serkeftî wê çaxê ji xwe ev jî ji me kir dafe yanî wexta em çûn bitûla şagirtê me dilîstin ser diketin kêfa me da digotin Nadiya Zibêr Şêxê mesela wilo kêfa me da ji me bêhtir dibû dafe me digot em ê hîn hem berdewam bikin ji xwe em berdewam in yanî ev lîsk nayê Em giş nayê sekinadin, em giş li vê dekê ne, ez bim, çi şagirtê me bin, yanî em giş li vê nadiyê de ne û ji xwe ev nadiya hanê him him em pêş jî dixin û em bêhtir şagirta jî em perwerde dikin, yanî mezin bin, biçûk bin, keçik bin, yanî ferq tune ye, ev lîsk ji hemû kesî re ye, ne hew yekî tenê wela meselen xort tenê bilîzin ya keçik tenê bilîzin na ji hemû kesî re ye. Û ne ev lîsk bi çi lîsk bi, yanî ez dibêjim çi divê heyek meselen armanca wî hebe. Mesela armanca wî hebe û hezkirina wî hebe. Yanî têke bi karekê di ya lîskekê de hezkirina ji wî lîska hanêr hebe û armanca wî jê hebe bixwaze mesela wê bigê kwî dekê. Ê min jî vê lîskê de armanca min hebû. Ewil ez ketê me yanî ewil qasî min zanîbû bes piştre ez tê de ez fêr bûm ez emiqîm. Belê. Min xwest xelas ez. Armancek min çêbû. Temam. Armanca min çî destpêkê di min dixwest ser asta vir derkevim ew şehade jî stendin. Baş e, Min dixwest pîroz ser be ji erê te. spas. Min dixwest ser asta cumhuriyê be ew jî me derxist. Baş. Piştî me dixwest ser asta ereba be, piştî ca dibe asta Asya, piştî dibe asta alemî Belê. yanî cîhanî. Ji xwe mixabin yanî derfet çênebû ji xwe hîn ev armanc serê me de ye. Belê. Yanî em Hîn van xwe perwerde dikin û em hewl jî didin em derkevin ji dervî Sûriyê em bilîzin û em em ji xwe em navê xwe û navê Kurda dexînin. Belê. Yanî ji ber yanî Kurd ne cîkî tenê di jî hatîne em dixwazin ji wan bidin xuyanîkirin hemû lîsk bin û çi hebe cîhanê dijî Kurd tê di ê sereke ne. Bêguman, bêguman. Niha bi taybet li bajarê Amûdê wek tê zanîn tu jî ciwanekî ji bajarê Amûdê ye Alan. Asta yanî meraqkirin yan xwestina vê lîstokê li bajarê Amûdê bi çawa ye? Gelo gelek ciwan vê lîstokê meraq dikin yan na, yan kêmek in? Bi rastî yanî yanî hene wilo jî nîv bi nîvî ye. Belê. Bes gelek çawan hinek fikrak şaş ser vê lîskê girtine. Dibêjin Wek çi? hûn dirin dibêjin hûn dirin ji bo hûn xelkê xînin ya hebkî tûj e hûn Ew xwe ne wilo ye. Bileks Parastina wek ew parastin eywa mirov ew parastina te yanî tu tu tê tu vê dikê him tu bedenî yanî siheta xwe tu xurt dike him parastina te jî dema sibê çi got çê bibe divê timî her kes şidiyayî bi û bi ser xwe bi ma dema Him parastin û baweriya însan bi xwe çê Ji xwe re ji xwe tiştê herî esasî vê lîskê de bawerî baweriya te bi te çê dibe. Temam ev ya çawa ye Çi yekî tê vê lîskê yanî bi aqil dibe, hade dibe. Çima ew taqa selbî ew laşî digişkî vê lîskê di derdixîne. Temam dema ku derdikevî ji derve tu mîlo hade rakizi baweriyay bi wî heye. Yanî dema ku yekî ji derve ji pêr şexilê ez bawer im lê venagerîne. Demeke ji ber vê em dibêjin Alan ewqas hatiye. Erê erê em hade ji ber em tê vê de kêm bêla xwe vir derdixîne. Na xelkê me nî ji derve bi rastî fikra kişa ji ser lîska birbûn yanî bes ana demê dawî dem dibînin yanî ew fikre ji ber çawa zarokê xwe tînin cem me em wan perwerde nakin ew jî digihînin ehlê xwe cawek ez bêjim fikra giyayî malbatan û giyan her kesî yanî nû ev lîsk him parastina te ye him bo tendirustiya te ye him dan û sedna me roj jî xweş dike baweriya te bi te tê yanî paqijiyê destpêka tê vê yekê gek yanî mirov paqij be. Yanî ji paqijbûnê dest pê bik û derkev heta baweriya însan pê tê dema ku cîkî di dimeşe însanekî riyadî bi sporê dike diyar ne wek ku yekî adî bi. Dema ku diri cîkî însanekî ku sporê dike ne wek ku însanekî din bi adî bi. Rast. Belê. Gelek spas dikim rastî yanî sûda lîstokê her çi cureyên sporê hebe gelekî girîng e û gelekî baş e. Gelek spas dikim Alan, hevrêyê me, hevalê me, pêşkêşvana Rojava TV. Spasiya te dikim, serkeftinê ji te re dixwazim, di wê hêviyê wê baweriyê de me ku tu hemû armanc û hêviyên xwe pêk bînî. Berê spas ji te re ji xwe me vêya negot yanî him ez spora xwe jî dikim ber ji ez karê ragihandinê dikim karê rojnamevantiyê dikin yanî em bernamicê xwe jî diqedimînin. Pêşkêşvana bersiva rast. Erê em bernamicê jî diqedimînin yanî me nedixwest em derbasî wê mijarê bin ji ber an mijara me ev lîstik e. Em jî spasiya we dikin û em spasiya keda we dikin û saeta we xweş be û em dixwazin dawî jî bêjin yanî hemû kes xort bin, keçik bin, biçûk bin, mezin bin, çi bin berê xwe bidin sporê. Yanî çi spor be, çi spor be bes kesek rûniştî nemîne û li malê de rûniştî nemîne yanî ji xwe sporê yek jê tenduristî ye. Ji bo tenduristiyê gelekî baş e. Yani ew wexta nexweşî însan çê dibe 50 sedî nefsî ye. Yê din jî yanî laşî ku menaeta yê tune ye. Ev spor wexta tên dîzin him menaeta wan çê dibe him ew baweriya wan ji bi wan tê. Yani her tişt destê Xwedê ye bes em ayê ku spora xwe jî miqate be û berê xwe bide sporê. Yani çi spor be em nabêjin Bes kickboxing tenê bi giştî bi temam wê çaxê wê parastina xwe wê ji nexweşiyê jî bike, wê ji parastina xwe ji derdora xwe jî bike û him wê xwe jî bawer bi wê her kesî jî bawer bi dema ku derbasî cîkî jî bibe wê xwe bawer bi ji ber zane çi cem wî heye û çi kari bide û çi daye. Ji bo lo ez bi hêvî me yanî her kes berê xwe bide çi nadî bin, çi merakiz bin, çi sazî bin. Ê sporê bin û ev ji xwe yanî demê dawî dijî ev zahîra telefona wan jî pir bela bûyî xaseten zarokê me nî çûçik gelekî se telefonan yanî wana him tadeyê him nexweşî ji wan re yê wexta dem berê xwe bidin tiştekî fêde wek sporê wê çaxê vê Ev pirsgirêka ku em tê ciyan dikin wê jê xelas be. Belê bêguman. Gelek spas dikim saeta te xweş quwet be ji te re. Belê sax be spas saeta we jî xweş be. Gelek spas. Dem baş hêvîdar im tu baş bî Kaptên Zibîr Şêxî. Zibîr Şêxî. Ser sera ser her du çavan. Spasiya we dikim, spasiya keda we dikim, spasiya qenata we dikim. Gelek spas, spas ji bo keda te jî ku ewqas sal tu van xwendekaran perwerde dikî. Rastî me xwendekarên te jî dîtin. Kesên hêjan in, jêhatî ne û gelek spasiya te kirin. Yanî herî zêde gotin ê herî zêde di vê lîstokê de yan vê sporê de piştgirî da yanî wan tu bû. Keda te gelek pîroz e. Em keda te pîroz dikin, spasiya wê dikin. Kaptên dema ku yanî kesek tê vê derê ji bo vê lîstokê bileyizê yan meraqa xwe heye, hezkirina xwe heye, tu wan bi çawayî wan fêr dikî? Her wiha tu hezkirina wan ji vê lîstokê re her ku yanî diçî zêde dikî. Ewel laebik tê, ewel laebik tê rastî cem me, ewel şey me exlaqeke riyadê dênê û paqijbûneke em didênê. Çawe teamulê bi endama re bike, bi laebîna re bike, çawe di rastî salê yanî teamulê bi endamê xwe re bike, bi hevalê xwe re bike. Berî gişikî êm qaîda min di riyaza dê divê gijevdû hez bikin. Û ev endamê tê birik şik destek bin û sera dûr neştexilin û be dû ve bin. Kan dûndirê nacê di ew beratî nacê di taban ew şîz van şervan dişexilin û ez dest wan bi riyada dikim. Esasiyatê wê ew şî mesela çilo derbas riyada, çilo derbasê cem muderib, tehiya vê çilo yê, tehiya salê bi ser çilo yê, çilo mesela yekê mezin hat bi ridna vê qîmetê ev ê mezin bigire. Yanî vî şekilî wan dielimînin. Perwerde dikim wilo û dielimin. Ewila vê gava ku tê laeb teban ez hereka çilo ser qebdê wan dielimînim. Qebdê. Dest. Ha, qebdê asas e. Bes elîmê ser qebdê tê dest pê bike laeb tedrîcin wê bimeşe. Ew eslê wê her sê meha meselen tê herekena bi diwana sê meha tê bi diwana hereke û ez ê ana şeqala kire tê bikim an kê bikişin ji taban. Sê meha vê tê kata ewil mesela bi diwana vê kata ewil hiyan şodanê. Ê ji bo kesê mubtede sereta. Ha ev ê mubtede ew gava ginih tê. Gava ginih tê tu wan hereka bi diwan taban ewil şî kîhon heyî kîhon herekat esasî teqedum teraje heyî. Yanî bi qedim pêşî û tê vekir talî. Bi dûyê navê qîtal heyî, qîtalê tê bidê, qîtal hesabê tê bidê êvaya jî li Evdihelimê. Du wêne tê ji wan bikê dest kata tê bikê. Yan sê meha dê ev labanan gîkî min tazer kebin yanî Yanî kesayeta mirovê karaktera mirovê sporî çêdike. Û dikaribê van sê meha dê ev labê ji hinek ji wan tê meselen wek terfiyekî jî em ji wan çêdikin. Em di wan di wan dibin tibê, ez wan dibim mesbeha meselen. Vanê ser şîkene ji bo wan tê ez ê dimona min sebar vê dikî jenê ser qezê ji xwe bilind dikin. Dûdekê dê ez dikim çê dikim ji wan finûn xîtelî yim. Ji finûn xîtelî çilo min zana kî biksin didim wana. Kî biksin didim wana. Ez mulakê didim wana. Mulakê min çilo yî mulakê min gava gitit dîzit bûtola dê bes ji vê dike pê berî du vê dike tu nik sexdam nake. Te nik sexdam kir te kir kî biksing. Aha. Yani feqiya wê çî bes neke ev heya min kalan anî ser ziman di qewaniyê na du bitola de ye herê kilaba xwe tê sixdan bike. Ha. Dûna dez motayên didim wana. Motan ji ku ma ku an şikê xwe qesina xas bû kitara şerê ez didim labê xwe vana. Ê min lîska gimlîstî yê min em kertê şotokan lîst. Min kê buksen lîst. Min kîlo lîst. Te gelek lîstiye. Ha min bîr gelek lîst. Belê diyar e ew qas şadestandiye. Ha me ser ser gomotayê kîlo wan min gelek ser lîst û ser Kyoşinkayê min lîstiye. Ev ya min kir çi funûn qîtaliyê. Gava ser min biyan lîska lîstî min kir funûn qîtaliyê ez maz nekir ber xwe bêjim xwe bera dayî me. Belê. Ez 14 sal li bîrdê mam xwe bera eda me. Ew ê xebikê Iraqê bû mesela ê Yabanî bûn hebûn ê Tûnisî hebûn herê anî ê Pakistanî hebûn yanî ê Firqî hebûn. Beyrûdê yê mezin e û ta min Eydan Bêdekê jî Cemîlo Kazo Kinazawa xebîrê Yaban alemî şehadeta da min 80 80 de. Gelek baş. Şehadekî alemî, şehadet moderb ew jî alemî taban. Baş. Û heta min ser sax be gelek spasa te dikim û li hed baş tên cem me bes mişkila me çûlê jî ke xes mesen em dixwazin ke ev miletê zarokê xwe çînin berdewam bikin. Belê. Berdewam bikin. Dev jê bernedin. Na dev jê bernedin. Ana ba gelek li heb hene dev bernadin elimînin derkevin ser asta elimînin. Baş. Elimin a. Û hinekan mesela mehekê dima dibînin tişkî naelimin. Havînê bê mesela ziftan lênayê. Tade bikin digihên wan. Ê me heta de negihê me. Çi tade digihê me? Em dixwazin tim em laibê xwe cehiz bikin, perwerde bikin ge eye butula çê bibe ke wan derxînin. Ez kawan derxim Kurdistanê derxim, Şamê derxim, Xerb Asya. Yani ku bê mecalê me heye. Baş. Kî de kê bi mecalê ge min xwast heye, bi çi nam tecih ehlê wan e. Tecî ehlê wan. Nefsa ilmê medreseyî mana yek têke sefa ewil dê çê dibû başin têke bekalorya dê? Na. Gav bi gav. Gav bi gav. Nefsî şî riyada me jî nefsa vî ilmê hane. Belê. Keda te sax be gelek spas dikim. Û ez jî spasiya wî jî dikim û spasiya keda we dikim û spasiya qenata we jî dikim û spasiya Kafî Alan dikim û a şebab te dikim barê xwe û gelek spasiya şagirtê xwe jî dikim laebê me jî. Saeta te xweş jî ewana jî spasiya te dikin em jî spasiya we dikin ku we derfetek vê rengî da me em hatin gelek spas dikim em gelek kêfxweş bûn keda te sax be mamoste saeta te xweş. Bînerên hêja em îro li Akademiya Zebîr Şêxî ya Kickboxing ku bi hev re bi xwendekarên wê re her wiha mamosteyên wê re me nêrîna wan girt bi çawayî xwe perwerde dikin her wiha bi çawayî vê lîstokê dileyzin. Bi me dan diyarkirin ku ev ne tenê lîstokeke ji bo wan lê ew lîstok dibe sedema ku îradeya mirov her ku biçe bihêztir dibe. Her wiha karektera mirov her ku biçe xurtir bibe. Bi vê awayî li Akademiya Zibîr Şêxî ya bajarê Amûdê em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekekî dîtir bimînin nav xêr û xweşiyê de.